گروپێکی بسەر پێدێدا یەکوناس ناواتەکەن جوانی شۆرەژێر نێزی سەعات 12 شەف ێریشکردە سەر ئۆفیسە پارتی دیموکراتی کوردستانی سووریا ئۆفیسەمە لە باژارێ قامشتۆ ئۆفیسە شەرقی gelek ziyanên xirab li ofîsa me kirin ji bilî şewtandin û xirabûnê wêrakirinê sloganên xiyanetê û yê xirab digotin bi rastî ev kiryarê ku têne kirin serdistê hêzê bi ser pêdê ve kiryarên çikî şermezariyê ne nekevin bin xizmeta milletê Kurd û mafê wî rêkirêziya milletê Kurd e. Ev ne cara yekemîn e hêzên bi ser pêdê de pêdê ve êrişî ser ofîsê me dikin. Şevê dîne gor agahengî hema ofîsa partiya Wehdê ya Rêza Fesla her wiha ofîsa Encumena Niştimanî Kurdî bajarê Tirbispê ew jî ala niştimanî ala Kurdistanî serdistê we hate şewtandin em banga xwe didine hêzên yekdewletî bi taybetî Amerîka ji ber ku îro hêzê Amerîkî li vir e rê ve kiryarê xirab bigirin ji ber ev kiryarê hinê bêhtir hezê milletê Kurd dijminê milletê Kurd bikeve min xizmeta wan e. Ev kiryarê hovane ku pêdê dike hêz bi ser wê ve ev ne li milletê me li kesê welat parêz cihê şermezariyê ye ji ber kiryarnê xirabin kiryarnê çewtin. Ev ne çanda milletê Kurd e çanda milletê Kurd û tevgera siyasî Kurd karê xwe şevekî asiyane siyasî dike lê tund û têjî û bi kiryarên û xirab tijara tevgera siyasî Kurdî ya resin di Sûriya de va kiryarê xirab nake ji ber wê jî em carekê dî bank digirin li hêzên nêvdewletî yek û peywendîdar bi doza piskirêka Sûrî ve dîsa tekî dikin li ser Amerîka ew nakarin rê bigirin va kiryarê hine û sînorekî jê re deynin ji ber ku kiryarê ha bêhtirîn milletê Kurd têşînin bêhtirîn kevin bi xizmeta dijminê milletê Kurd.